Torê nûçeyan ji bajarê Helebê diyar kirin guhêzên rejîmê bajarokê Ewêcil bi mûşekên giran topbaran kirin û di encamê de 13 sivîl jiyana xwedest dan di nav wan de 4 zarok hebûn. Di heman demê de hate ragihandin guhêzên rejîmê êrişî gundê Erada bi mûşekên zemîn zemîn kirin û bi sedema wan êrişan hejmarek ji sivîlan bûne qurbanî. Heruha firokeyên rejîmê êrişî avahiyên welatiyan li gundê El-Muhendisîn û taxa El-Raşidîn jî kirin û li wir jî ziyanên maddî gihandin mal û semyanên welatiyan. Her li ser rewşa meydanî li Sûriyê li bajarê Derayê nûçegihanê Orient News ragihand gofrokeyên rejîmê derdora Dera el-Beled bi hejmareke êrişên esîmanî armanc kirin û di encamê de 11 sivîl jiyana xwedest dan û bi dehan jî birîndar bûn. Ji aliyekî din ve tîma berevaniya sivîlî diyar kir golî navçeya El-Şeyyah firokeyên rejîmê bi bermîlên teqînê re kampeke penaberan topbaran kirin û bi sedema wan êrişan hejmarek ji penaberan jiyana xwedest dan û hejmareke din jî birîndar bûn. Her li bajarê Derayê firokeyên rejîmê nexweşxaneya El-Nîma topbaran kirin û di encamê de ew nexweşxane bi temamî wêran bû. Tê zanîn ku di heyama sê mehên borî de ev bûne 6 nexweşxane li parêzgeha Derayê têne wêrankirin û li gorî çalakvanan ku ji destpêka şoreşa Sûriyê û taniha rejîm û Rûsyayê di 125 dezgehên tendurustiyê li seranserî Sûriyê armanc kirine.